Kurd dibêjin ber deriyê min nan dixwe û li ber deriyê xelkê hêka dike. Ev li gor ez bawer dikim ew li gor bêtir li ser kesê ew ê bi xêr û yanî bi xêra mero ye û mero alîkar pê re û mero bi barî wî radibe. Mero fêdê lê dike lê ê wî fêde dike lê fêda wî diriş xelkê re yanî diriş xelkê re yanî li cem wan bêtir wilo xwe dibîne zane û zanyar û tişta ji hev derdixe. Yanî bêtir û yanî yanî dikare bêjim xulamê xelkê yanî ji xelkê re ne ji mero. Va bêtir jî ser ser ew ser miletê Kurd jî tê bi rastî tê yanî tê tebeqandin yani. Ber gelek hene mesela tu dibînin ne ne daxwaza daxwaza Kurdiyetê dikin bêtir bêtir daxwaza tiştin din dikin yani ji xelkê dir dikin ne ji miletê xwe. Taban ez ne ne kesî bi taybet dibêjim yani lê li gor tê xuyakirin yani dîroka Kurdî yani gelek gelek nemûne hene yani bes ez naxwazim bêjim. Nizam ê min ji wê pêndî û fêm kirin.